Amade be. Rast be. Amade be. Akademiya Şehîd Xebat, Dewra Şehîd Omer, Demr û Nerînê te damendane fermandarê min. Sabit. Devreye Şehit Ömer, merhaba. Sağ olun. Merhaba. Sağ olun. Rast be. Amade be. Rast be. Amade be. Çak. Ser be. Silah bir daha. Silah şeyda. Silah bir daha. Çak ser mi? Çak değil mi? Niha jî ev devraya ku bi navê Şehîd Emer hatiye amadekirin dewreya perwerde ber bi dawî ve diçe. Wê îro heval endamên devreya Şehîd Emer wê wê sozekî bidin. Ji hemû gelê Kurdistanê re wê sozekî bidin îro. Her hevalekî dizane ku di welatê me de li ser miletê me êrişekî heye. Ev êriş tenê tenê ne ser axa me ye. Êrişekî bi armancê desthilatdariyê ye. Êrişekî ku dijminê me dixwazin bi her awayî desthilatdariya xwe li ser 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 miletê me bidin bidin ferzkirin. Dixwazin axa me dagir bikin. Dixwazin bajarê me, gundê me, malê me, milkê me, namûsa me dagir bikin. Şerefa me dixwazin dest bavêjinê. Li ser vê esasî wek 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 şervanên Kurd, wek xort, keç û xortên Kurd em ê jî helwestekî li hemberî vî vî va çeta li hemberî vê desthilatdariyê em ê diyar bikin. Helwesta me wê ev e. Em ê layiqî şehîdê xwe bin, em ê layiqî miletê xwe bin û em ê tu carî serê xwe li hemberî tu dijminekî netewînin. Kî dibe bila bibe. Em ê ji her kesekî re, ji hemû desthilatdaran re gotina ku em bêjin ev in, bê minet. Kî dijminekî ku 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 hewl bide û êrişî êrişên êrişên bêmane, êrişên desthilatdariyê bîne ser welatê me em ê li hemberî wî wî dijminî em ê li ber xwe bidin. Şevê xwe, rojê xwe, her kêliyê xwe bixin bin xizmeta miletê xwe û ev perwerdeya ku di vê perwer di vê dewreyê de dîtine bikin bikin bingehekî serkeftinê ji bo miletê me, ji bo gelê me, ji bo welatê me. Ser vê esasî em ji hemû hevala re serkeftinê dixwazin. Silah bide. Çak ser mi? Çak deyne. Sıra yekê. Yavş ve sözayını. Çak deyne. Şar mı? Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Perwerda Akademiya Şehîd Xebat. Ya hatî dayîn. Ya hatî dayîn. Di bingeha paradigma. Bingeha paradigma. Civaka exlaqî. Civaka exlaqî. Demokratîk. Demokratîk. Ekolojîk. Ekolojîk. Û azadiya zayendî da. Û azadiya zayendî da. Zaydekoşî. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Soz dim. Kere be.